Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Guhdarên hêja û delal, kesên di van keliyan de li me temaşe dike. Hêviya me ew e ku hûn demeke xweş bi me re biqedînin. Her wiha jî ku îro taybet em bûne mêvanê gundekî ku dayika me tê de jiyan dike. Em jê nas bikin jiyana wê bi çi rengî ye, ev gund çi ye, her wiha jî ku ew bi xwe di nava jiyana xwe de bi çi rengî kêliyên xwe dide derbaskirin. Dema te xweş bi yadê? Elhemdullah xweş bû, baş bû. Tu çawa yî yadê, rewşa te çi ye? Wala rewşa min el beled mezin bûm ez hatim gund. Belê. Min nizanî bi karê gunda tiştek bikiraya. Ez elimî. Belê. Min karê gund kulek xwedî kirin û me nanê tenûrî lê dixist rojê du tenûr nan me lê dixist me qirş danî. Me kar dikir em rûnediştin ev xanî 10,000 kerpîç min û bavê wan me birî û me lê kir. Belê. A ev kar û ez min kar nedîtibû. Belê. Û bi Xwedê me kar gelkî kir, me gelkî te'b dît, me pez xwedî dikir, me qaymax, şîr, penêr, rûn pir bû. Belê. Erê welleh. Yadê niha kam te nas bike, navê te, tu ji ku derê ye, ji xwe te got tu ji bajar e. Ez bi eslê me ez Badînî me. Serçava. Û ez Hesekê me, gundê me Mistohind ê Badînî ya Mistohindî û Eyneqirdê. Ev gundê mala bavê min in. Bavê zarokê me Simêlî ye. Simêlî yê Kîkan in. Ez bi xwe milî me, ez Badînî me. Nisîb hat vê derê û el beled bûm. Min gund nedîtibûn wek ana min ji xwe re got. Ev kar giş me kir. Me pez xwedî kir, me nan lê dixist, me qirş danî, me ardû, me kezebreşî gelekî dî. Me te'b dî, me em nizanim rûniştana. Paldan me nedî. Zarokê me çar keç pênc çar lawkê min ê pênc keçik. Xwedê wan ji te bihêle. Me giş xwedî kirin bi mezin û ê anha hefade jî me tene bû me paçik bû sibê heya varî îca min gelkî xwe te'band ne wek ahlê gund. Ele û ji beled hatibûm min wek xwe dikir û min gelkî xwe te'band bi zaroka rê paqijbûnê rê bi min gelkî xwe te'band. Belê. Elhemdullah giş mezin bûn, keçik çûn, min lawik zewicandin. Belê. Û bavê wan çû rehmetê. Ma Xwedê lê be. Û va ana lawikekî min li cem min û bûkek min her yekê ji xwe re çûne malê xwe dîtine. Belê. Yadê niha tu çend salî ye di dema ana de emrê te çi qas e? Bi Xwedê ana ez nizanim ka çi yî çi qwende yî ma va xuya yî lê. Belê. Erê weleh. Yadê niha em bêjin karê giwetkir berê çi bûn herî zêde? Te dî te got li bajar te kar nedikir di nav mala bavê xwe. Wextê te hat vî gundî we çi kar dikir? Kar me karê kar her kar me dikir. Me pez xwedî dikirin, zilam çûn ber kuleka me karê yanî pez xwedî dikir bin wan rêşke bidoşe, bik penêr, bik bikilê niza çi ev xedade bûn ha. Ê şixulê ê berê wan ê tu niha min nizanîbû. Ser xesalê min ji xwe re dikila. Û a ev kar me kir. Ji me ev xanî min hatin, ji beled min hatin, me min û bavê wan kerpîç birîn. 10,000. Xwe bi destê xwe çêkir. Me bi destê xwe çêkir 10,000 kerpîç. Erê. Û me ji xwe re çêkir. Û em tê diman û kar û çol û emel û te'b û a ev kar me giş kir. Ya di niha karê çolê çi bû di wê demê de? We çi kar dikir li çolê? Bi Xwedê ez xwe neçûm çola û karê pembo ma pembo. Belê. Na ez neçûm. Me ev karê pembo û çol, karê malê. Pez bû, zarok bû, ava hêlê ewilî bû. Me tanî ser piya bi satila me tanî. Belê. Me tanî malê em ber şev û rom ser a bîrê bûn. Îcar çi xweş bû bes ha. Em giş li ser bîrê vedihewiyan. Cemaet giş çê dibûn, ji wan gundê dora me jî dihatin cem me. Dihatin avê cem me dibirin. Eh. Ser tenûrê bû, em di tenûrek di gund de bû. Ah, uca bi şev me ratişt ardiyê xwe me dibir ber tenûrê datanî ji bo sivê dora me li pêşî be. Belê. Hûn êvarayê radibûn hûn diçûn ji bo dora we hebe. Eh, îca ak hebkî jê hatî ba ji xwe re êvarî dibir. Belê. Û a hebkekî feqîrê hew karî ba di me taliya me kişa. Belê. A wilo bû ha. Ev kar bû, pez bû. Wesa me karê çolê te ber pembo û çol min nekir. Belê. Ya di niha xwedîkirina pez zehmetiyê wê tune bûn? Berê wellah law tehde bû gelkî. Niha em sibeha zû radibûn wê? Em sibeha şeveqê radibûn. Ew ê pez derketa berî gişê min çû bin min pez me rêj dikir, me yê bavê taya. Cîkî mesele wilo paqij jî lazim carê me ji xwe re ser wî rêj kiraya êvarî me banya bikira ji bona tenûrê. A wilo. Çilo zehm wê bihata lazim hewt tije av ba me av bikişanda me berra ber wan da me av bida. Ê wê av xwe rehet bikira em ê îca bidota. Îca heya tu bik şîr mesele tu bik mas tu bik penêr rehettir bû. Penêr me dermanê xwe davêtê û hew. Erê rast e. E. A ev kar bû. Û zarok û xwedîkirin bû nanê tenûrî bû û gund bû axa wê gemara wê hebû em teebîn. Erê wela la. Yadê niha ji xwe te jî te got destpêkê tu li bajar mezin bûye. Yanî tu ya bo we çawa hevdû nas kir, çawa nesîbê te li Bi Xwedê nesîb çi bû ma ne wek niha bû yadê ji qewla yek. Cemalek ji vî gundî ji beled ji xwe re hatin cîranê me û li wir me dîtin. Li wir wela va me dîtin mala kuloyî û nisîb çêbû heta ez anîm gund jî yanî min bavê wan nas nedikir ke kî yî jî. Te dî wê dema hanê we hevdû jî nedît we hevdû jî nas Hatin hundir nîv saetekê ê kê didî ya dada me nedî xweş. Me nizanî mesela xwenda zilam dihatin me nizanî bi kî can e. Belê rast e. Piştî min bihatana ya hak gwîr ba hak seqet ba çi ba me nizanî dê û bavê me zanîbûn bes hema me Me bi çavê nerînê me nedît. Belê. Wilo bû adet. Ya dê niha belkî tu hat û ne li gorî dilê te ba meselen tiştekî kêmanî heba tê çawa kiriba wê? Ê wele çê heba çi kêmanî heba Nesîbê te ev e. Me dihemiland. Bi Xwedê kêmanî kar ba mesele çi baya ew xelas çi xweş bi ne xweş bi tê biqedîn em ê biqedînin. Wilo bû. Û gi ne xweş bijî mere bi hev re xweş dike. Ez qewla te ne xweş bijî mere bi hev du xweş zarokê çê bibin û vir di wê dê kêmanî hebe mesela kêmanî hen ekîd. Me ji xwe re bidim me bi hev dûr diqedand. Wilo bû. Erê wala wereqa me heba me hilanyaya me digot ma em li vîna çêkin. Derdê we giş li vîn bû. Derdê me giş li vîn bûn û me kulîn çê dikir kulîna min ji ber a mesela a di xweşiktir bê û a mala filan kes kulîna û firax. Belê. Kulîn û firax me dikirî û me dir tije dikir. Heya destê me çûyê me dikir doşek û lihêf û balî. Belê. Niha kulîna te hîn heye? Wela min hinek jê da lawê xwe êk veqetiya. Belê. Û bi Xwedê boka min jî got ê çi min va li vîna avêt. Belê. Bêjinkiya nexwest. Bir û qey nerî na avêt. Pê çi kir jî. Kulîna min nêvî çêkir wahî nêvî jî heyê. Belê. Hey erê di cî de yê. Ya dê çima wilo hezkirina we ji kulîna li vîna heye? Ê ya dê em hatin xelkê pêşiya me ji wilo ji li vîna hez dikir. Û em jî çav wan ketin me wilo ji wan hez kir me got li vîn xweşik in me firax danî bi xwedê mêvanek me hat xerîb bû. Derbas bû metbexê. Me dî jinkê ereb bû cîrane wilo nasiya me wan pevdû re bû. Got got va dikanê. Belê. Min got na wele metbex got ha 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 ev çi tê de yê. Belê rast e. Ê yadê ana wayî bi xwedê êk me da û ê me kirî kîsa û kartona me hilanî. Belê. Bûne emel e û xebera wan ê anayî ne xebera me bû. Belê. Me te'del xwe dikir. Ûca salê carekê jî ev li vîn meydaniyana, bişiştana, paqij bikirana me nêhêlaniyana. Ma ne te'b bû. Wela giş te'b bûye. Eh, me xwe te'del xwe dikir. Ê ana va bûyî rehetî, xweşê. Belê. Erê xweşê Niha li vîn giş bûnin sfincin, sivikin, tê rahiştin. Eh, sfincî û betanîn û û kes nema xwedê hewa li vîn û yek ev 15 sal jî bûyî Yekî bi dananî tê raneketin û kes jî tê ranake. Tev me ez jî li hêfê mesela carna cem me çê dibî mera law li hêfkê mî tînin nîv saet namînin bên bavêjin giran e. Belê rast e. Ya dê berê mêvanê we jî pir bûn ne wilo? Çûn û hatin pir bû. Mêvanê me pir bûn. Yanî dûr bi azaya çê biba yanî ew azayî ji gund tebiqî. Belê. Bi elîf bînin lazim giş ê spî bana. Min kon giş bi elîfê spî bûn. Û kulav. Û kulav raxistana û hesîre pir bûn. Û kulav bûn. Kulav datanî û bi elîfê gewr. Giş lazim spî. Serê malê 25 bi elîfê min î gewr bû. 25. Maşallah pir bû. Ee. Û ê ca derxista ê me ê jintiya me ê cîrana ê vir di ê di malê me. Me ê derxista danyaya heya xelas baya û her kê li vînê xwe nas dikirin bi çavanyana. A ev kar ev giş te'b bû me te'b dikir. Belê rast e. Erê welleh. Yadê niha guhertin di heyata te çêbû tu ji bajar hat gund. Wilo bi te nexuya bû. Berê welleh ez ê her biçamaya meselen mala bi avê xwe ez dihatim ku ez gelkî azim û heta în yekê jî. Wilo min li dora xwe nerî tariyê û xanî axên û axeyê û ez jê aciz dibûm ê mitehemelan ka çilo bikim. Belê. E ev bû. Belê. Ya dî te karê dest nekiriye neqiş, tentene. Walla karê dest kesî kişa xelkê dihat me digot mestere. Dihatin digot me herin mesterê cem wê bînin. Nexş û tentene min gelekî çêkirin. Belê. Gelekî gelekî min çavê xwe ana giş li ser kir. Şev û ro derziya min û tayê min min dikir stê xwe de. Dikir hûna min dikir stê xwe de û şev û ro. Ev karê min bû. Belê. Perde û niza balîf û niza çê me perde jî çêdikirin. Belê. We çi hat neqişand, we çi çêdikir? Me mestere tanî gul bû, mesele çi çî baya me lê dinerî heb bi heb me yê bijmarta wek wê hebê çêkira heya me gula xwe temam dikir. Belê. Ewlo me çêdikira. Nex tentene ba me li cem xwe daniya gula ewilî me yê ji xwe re ew mestere bikişandaya me çêdikir û ca jê pê me ji xwe re Ew me cem cîrana mesela mesterak banya ya wanê bihata cem bibraya heya meşxul ya mesela balîf bû ya perde bû ya heya peşgîr me çê dikirin ser destê xwe peşgîr me çê dikirin. Ev kar me kir. Wekî ser destê xwe çê dikir û li cem we jî dimane wilo. Erê wele. Te da niha zekî te dayê zarokê xwe keçên xwe. Wele min kiş da min kiş wezaandin. Belê. Min da keçê xwe. Bûka min reheşt heşt bi elîfê neqişandî. A veqetiya. Belê. Heşt bi elîf birin çendakê çûm ku la kanî wechê wan. Birin ji xwe re ew bi elîf vekirin û ca ji xwe re dikirin tişt. Mesela keçê wek we ji xwe re dikirin qemîs, mesela dikirin kenze, dikirin mudêlat. Belê rast. A wilo çê dikirin ha. Belê. Ya dê wela tiştên kevin xweşik in. Yanî çiqas ki kevin bibi jî tê bikaranîn. Mere kari karê xwe pê bike. Erê wela me ev kar giş dikir bi xwedê em ez jê hatîm gelkî ji nexşa û tentena re me gelek kesî zora em nedibir. Belê. Niha we difirot jî ya dîye tenê we ji mala xwe re çêdikir? Bi xwedê me nedifirot. Min bi xwe ji mesel mesela ji xaltîkekê re, ji metikekê re, ji merivkî re hinka digot xortê me heye. Belê. Ev gelkî ji xwe hez dike û temîz ya zilam malka bedil çêdikir me dikir a bedil. Malka bedil belkî we pê bihîst. Belê. Me didirût û me ew çîk dixistinê û me dikir ew teqmê zilama dikirin dipêça û dixistin ser wê çîka wê û dieliqandin. Binê wê tentene bû û giş neqişandî bû daîra wê û gişî wê. Belê. Me ew me ji wan a rimeyê çêkira ji mihibê xwe re. Belê. Eh û me ji mala xwe re. We ket dikir bes keda we dima. Yanî çiqa hûn te'bîn bes ew te'b mene bû lê yanî dima di cihê xwe dima. Di cihê xwe dima eh te'de bû. Aha ji wê pêşiya mala xwe û me qirş datanî heya serê rê. Heya sibê şev na em şev dibû sibe me qirş bar dikirin. Belê. Me tanîn malê ha. Uca me çek jî ser dişiştin. Belê. Me çek dişiştin av germ dikir me vala dikir xesale. Ew xesalê me yî evê tedî ana xelkê avêtî. Hîn an balkî bi li malê bû. Eh bûka em çûm welatê ji xwe re bibe. Ku hatina hûn a stemilîn ez jî çi bikim jî. Belê. Niha bûye a otomatîk a hazir. A bû otomatîk giş xelk giş bûne. Ew rehetîtir û xweştir bi rastî. Belê wilo ye. Ê ême me tev dît ya da min ê. Me gelek tev dît. Bi Xwedê ez geriyam ti derneşt. Ez heya çûm Tirkî. A zarokê min çûn kar ji xwe re ez ji wan re çûm. Belê. Me yanî em ê tavê bûn me kar îca dîsê ê me xel diçûn çolê pembo me hewaş dikirin diçûn çolê diçûn ser me dera ê me bi xwe ez mal derneketim. Belê. Karê me barê pembo û çol min nekir. Belê. A bavê wan digot karê zarokê xwe mala xwe bik dernekev karê çolê. Belê. Û min nikarîbû ez ne ilimî bûm kar. Tu bike ne ku min çavê xwe di kar de nedî el beled mezin bûm. Belê rast. Erê wala. Niha wed'ê te çilo ye? Wala elhemdulillah anha jî bi Xwedê. Pişta min dêşi, dîsk mir çêbû, qey karê berê. Va ana min ji te got. Min ji te got 10,000 kerpîç av golek li pêşiya me bû, min û bavê wan ser 10,000 me birî. Bine, tu zane av ha bîrek wa li wiya li gund e. Me bermîlê xwe tije av dikir û me ji wir xir dikir heya vir eva me xwedê me lê kir ha. Û me pê herî kir û me pê xanî ava dikir kerpîç. Em her du tenê. Îca ana wela pişta min dêşe, çavê min kêm bûye. Û elhemdullah Xwedê Teala silametî bike û îyalê min vanê bûka min havayê û lawkê min û malê min û. Silametî bi yadê. Erê welleh. Xwedê qewetê jî bi te de. Elhemdullah. Bike neke karê we gelekî te'b bû. Erê welleh û rojiya xwe vaz bi rojî min elhemdullah. Xwedê qebûl bike. Tu rojiyê çawa? Welleh elhemdullah diqedê bi yanî. Zorê. E. Ji xwe diqedî. Em karibin em ê bigirin. Û me nekarîbû ji xwe ma me hew. Belê. Ji xwe re digirin rojiya xwe. Xwedê qewetê bi te de. İnşallah tu rojiya xwe bi temamî jî bigire. Stara Xwedê li we bê û Xwedê we bistirînê û heçî Kurdê hene Xwedê wan bistirînê û giş zarê me nê û giş kezeba me nê û giş çavê me nê û rihê me ne qîz û xortê me giş a. Em rihê xwe wan nadin. Em şev û ro ev rojî digirim ez li mêj dikim ez ji Kurdan rê û ji xortê Kurdan rê. Û ez kişa re dua dikim. Xwedê qebûl bike yadê. Me me xortê Kurda û malê Kurda me gelkî zor û zilm dî. Û heya roja îro me gelkî teadedî dîdî û elhemdullah. Wek dibêjin yadê tiştekî bê teab nayê nava destê me ne wilo? Na. Gerek em jî biteebin, heya heqekî me hebe, wek ku çawa em bi zimanê xwe biştexilin û em bi adat û teqalîdê xwe jî girêdayî bin, gerek em wilo bimînin, em tim doza heqê xwe de bin û em ji du wê jî venegerin. Wela em venagerin. Heya yek ji me hebe, heya niquta xwînê di me de be, em bi xorta re ne, em bi qîza re ne, em bi kurda re ne, em pîr û kal, em bi desta ma be, em ê çavê wan de. Aha em ê wilo timî şev û roj çavê wan derxin. Belê. Destê te her hebe û hestê te Sax bi Rebî. Saet xweş bi yadê. Kişka zeba me ne bi şev li çolan bi roj çolan xew li me tune em şev û ro. Wella we billa ez şev û ro dua ji wan dikim. Belê. Ez xorta re, ji qîza re, ji malbata re, ez ji êvanê laci a re reviyane. Me gelekî tade dî. Me kurda gelkî zor û zilmî dî û tade û neheqî dî. Înşala Xwedê heqê me heq bike û taba we kişa li erdê nexe û Xwedê we bistirîn Rebbî ji belayeta û ser sera ser çava ji wir hatin heya vir. Gelekî spas ya dê em jî kêfxweş bûn me te nas kir. Sax bi Rebbî Xwedê Teala saxî bi we dê û bi malbata we û bi kurda gişî dê. Gelekî spas. Û em giş yekin kurd. Em çi Kî dek Efrînî û Qamişlî û giş Barzanî û em giş yek in, giş rihê me ne û giş çavê me ne. Belê, gelekî spas. Em gelekî dua ji wir dikin û ser sera û ser çava. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike û guhdar dike bi hêviya ku demeke xweş û geş qedand niha jî ji bona we dibêjim hûn her şad bin.